Li nav bazarê Duhok çendîn nivîsingehê firotina govar û rojname hebûn ku pitirîya wan govar û rojname li Duhok dihatin çapkirin û weşandin. Lê niha li nav hemû bazarê Duhok êk rojname jî li wan nivîsingeha nîne. Rojnamevan û xwedanên nivîsingehê rojname jî wisa behsê hokara dikin. Gavê rastî hemî rast ya. Ille ey kirîtin lê bigerîtin reklamek tiştek tê dabîtin tiştekê berzebûyî tê dabîtin alem lê bigerî bes halê hazir belê cihê rojname bû gelek rojname hatin bes hemî jî hatine rast hatin vê gavê axlebe çap nabin 4-5 rojnamek îhtîmal vê gavê çap bin ew jî birîkar nayînîtin. Rêvebera Rêveberiya Ragihandin û Çap û Belavkirinê jî dibêjit ji bi dehan rojname niha bi tena êk rojname li Duhok êta çap kirin. Em wek Rêveberiya Çap û Belavkirinê li parêzgeha Duhokê dibînîn ku berî çendehan sal e ku jimareyeka zor ya rojnamat hatine çapkirin li seranserî parêzgeha Duhokê. Lê em ê dibînîn ku ev rûke îhtîmala ew rojname hemî nemayne tenê rojnamek tête belavekirin. Ev e jî egerê serekiyê vê çendê ew e ku dîv pêşkeftina teknolojiyayê xelkê me pitir pena biriye meselet van bijîn peyca û van sosyal medyayê. Derkeftina rojnama elektronî û berbelavbûna sosyal medyayê kartêkirinên zor li nemana rojnameyên perkî kirîne. Li ser vê cadeyê bi dehan nivîsingehên firotina rojnameyan hebûn. Lê piştî têkçûna barê aborî û derkeftina sosyal medyayê êdî ew rojname û govar ser cade nayêne firotin û xwedayên nivîsingeha jî dibêjin gelek kartêkirin lê hatiye kirine. Şêrwan Qedir Kurdistan News, Duhok.